ودانية لمن حلموا قطوفي، وشوكاء لمن عجموا قناتي. دعتنا دمشق شام غازی مکر و جبلی برسفدان داخواز شام تشتک جی دست منای شام هلبست شام قصیده جبو فستیوال شام یا نافدولتی هلبست عربی اف فستیوالا کو دولت سوریه خواست ببر آگهاندن کزویا وگرا شام بو همبیزا خوی عربی و وگرا هلبست او هلبستا کو شام هرتم دخواست ببت شکینرا شران تشکینرا تند توجیه تشکینرا مرنی و هر وحا تشکینرا تسی عادەتا وی باژاری هەرتم ئەوە کو هەمبێزە خۆشە هەلبەستە عەرەبی و هەلبەستفانان ڤەڤەکە وە خواندن ji بۆ من jî bi rastî girîng bû sevdana Şamê xewmeke kevn bû ku hertim di dilê min de bû û niha ew xewn pêk tê li gel wê yekê ku ez helbestvan im yan hewl didim bibim helbestvan me best ew e ku nehêsane mirov bibe helbestvan. سعيد جدا Ez gelekî bi vî navîkê xweş bûm ku min xewna wî didît. Festîvala Şamê ya Helbesta Erebî. Ev ew wêneya zindiya ku min ji zarokatiya xwe ve ji bo Şamê xêz kiribû û min xewn didît. Dema ez biçûk bûm û di destpêka nivîsên xwe de helbestvan bûm. Ku ez li ser wan platforman helbestan bixwînim ku Nîsar Qebanî û navên din êm em wan nas dikin li ser xwendinê. Ev xewnên ku bermîlên teqemeniyê wêrankirina sîstematîk û xemgîniya ku li seranserê Sûriyê rûniştibû bi ber min birîn. Lê ez ti carî ji tîpa Sûrî û qesîdeya Sûrî qutme bûm. û ez dişopînim û helbestvanên Sûriyê yek bi yek li hemû sirgûnên ku çûne nas dikim. Wateya wê çi ye ku ez li Şamê bim? Ev bajarê tijî wate û tijî jiyan ku ti carî namire. Îro dema ku ez di kolanên Şamê û mizgefta Enewî de digerim. Hest dikim ku her kevirekî Şamê bi min re diaxive, her kevirekî Şamê nêzîk e ku biaxive û bibêje. Ez li virim, ez qet namirim, bang di nemirî û ebediyetê dike. Ev bajarê ku gelekî ji şer êş kişand, me hemûyan bi xemgîniyeke mezin. Bi xemgîniya li ser Yasemîna Şamiya ku qet naçûnize bû yer şopandin. Bajarê ku jiyan çêkir ku em fêrî helbestê kirin ya ku di xwendina me ya helbesta Erebî de rih daye.